هەلبەت زارۆکên مووسڵێ و تایبەت ئەوێن سەمیانên xwe ji dest dayn niha di rewşeka xirab da nebgorey gotinên dayîkên wan ku rast e ew qurbaniyên şerekê mezin bûn lê hikûmet û aliyên peywendîdar çi harîkarî bû zarokên êtîm nekiriye. Senterekê rewşenbîrî bi hevkarî digel rêxirawa UPP ya Îtalî çalakiyek bû çend zarokên êtîm rêk xist bû wê çendê ev zaroke bikenin û rojeka xweş borînin. Bi Xwedê rewşa êtîma gelek yan nexweşe û taybet ewên êtîm heyn û mûçene bit. Nuke temenê min bûye 45 sal. Gehîştiye ew ê radê rêxiraw jî me wernagirin ku karên sade lê bikîn. Min 6 êtîm hene û ez nazanim çawa pêdawîstiyên wan dabîn kim. Nuke min zarokên xwe ji qutabxanê derkirîne ji ber ku min çi dihat nîna rojane lê xerc bikim. Ez welatiyekî Îtalî me. Ez biriya rêxistiya UPP hatîme bajêrê Musil da girnijînekê bêxme ser devê zarokên Musilê da derdeseriya ji bîr bikin. Bêguman zarokên Mosilê pêdivî bi evan cûre çalakiya heye. Her wesa pêdivî bi harîkariya hikûmetê jî heye da ku ew valatiya li cem wan heyî bihête perkirin. Çalakiyeka wisa sade ne henêre me kirî yan qedexenîne. Îro me wisa hizir kirt em daxwaznama bo êtîma firêkeyn û pitir me giringî daye êtîmên bêdayk û bav. Me hindek çalakî bû pêşkêş kirin da ku girnijiyekê bixîne ser devê wan û keyfa wan bînîn. Hez bikin ew nehatîne ji bîr kirin. Giringiya evê çalakî ew e ku girnijînek bikevîte ser lêvên zaroyan. Ev zaroyên şer û derdeserî û kuştin bi çavên xwe dîtîn. Sera rayvê çendê jî semiyanên xwe ji dest dayne. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.